Li Eminönü'ye İstanbulê li peravên Xalîçê di belemên bi Xemil de ji sibehê de kelecaniyek dest pê dike. Ew kelecanî bo pijandina masiyan e. Gelek kes ji bo vê xwarinê riya xwe bi vir dixe. Weke Dîlara. Berî sê hefteyan ji binî vê geriyan. Bi ekelcanî min xwe avêt vê derê. Ez û bavê xwe wexta hê 8 salî bû min diçûm dibistanê, cara pêşe em bi hev rahatibûn vê derê. Meriv hînî vê bêhn û tama xweş dibe. Ez ê her car werim. Nan û masî xwarinekê nostaljîk el İstanbulê. Xelk herî zêde wexta karên xwe xelas dikin tên vê derê. Saleh Hoste ji zû vê masiyan dipijîne. 15 yıldır ben bu işi yapıyorum. 15 salım dikarî dikim. Yani karê nan û masî. Em tevlî pîvaz û şînahiyê dixin nav nan û pêşkêşî kiryaran dikin. Dîroka nan û masî gelekî bi paş ve diçe. 1950'lerden beri devam Ji ediyor. salên 1905 vir de ya em dîkarî berdewam dikin. Kevne û gelekî tên asîn. Di pirtûkên geştiyariyê de ji cêdayê xwe. Ez dikarim bêjim xelk gelekî eleqeyê nîşanê nan û masî didin. Ji her derê tên, ji nava welat û welatên biyanî, ji her derê dinyayê. Li nîvgirava dîrokî li hember derya û avahiyên kevnar, dû û bêhna masiyên dibijin bi ser xelkê dikeve. Herkî vê bêhnê digire, li ser kursiyekê rûdine û ji xwe re nan û masiyekê dixwaze. Koray Çınar jî yek ji wan e. Her sene tatillerde İstanbul'a Ez her sal du wextê betlaneyê da têm Stenbolê, ez malbata xwe digirim û têm Eminönü bû nan û masî bixwim. Em gelekî jî hez dikin. Wexta tu bêjî Stenbol, Eminönü tê bîra meriv. Ku tu bêjî Eminönü, îca nan û masî tê bîra meriv. Lewma jî em her sal têm vê derê. Ji ber hin sedeman xelk naçin restoranan û tên nan û masî dixwin. bir restoranda ya da başka bir Em li lokantada restoranekê an li lokanteyekê xwarinekê bixwin, bihayê wê zêdetir e. Lê nan û masî hem xweş e, bi tehm e û hem ji bihayê wê erzantir e. Ji ber wê em tên vê derê. Birçîbî tu dikarî bi 12 lîreyan nan û masî bixwî û zikê xwe têr bikî. Lê nan û masî helbet bêyî tirşî nabe. Ez ji navçeya Zaraya Sêwasê hatim. Ez ji bo nan û masî bixwim hatim Eminönü. Lê bêyî tirşî jî nabe. Ez tirşî jî nexwim nabe. Tirşî firoş hemû Kurdin û ji bajarê Agirî ya Bakurê Kurdistanê ne. Masî firoş jî Tirkin û ji Kastamonû ne. Lê ew bûne destebirak. Eliyê Kurd tirşiyê difiroşe, lê ew ji bo nan û masî bang dike. Evet buyurun balıkçı. Abi aile gelsin yer var. Di nava tirşiyê de sîr û ava sêlimê heye. Ava tirşiyê heye, kelem û xiyar jî heye. Li ber nan û masî gelekî xweş e. Herkî nan û masî bistîne, bêguman tirşiya xwe jî dide ber. Bêyî tirşî tama nan û masî tune ye. Ji her dera dinyayê û hemû bajarên Tirkiye ku kes lê dijîn, weke geştiyar tên Stenbolê. Herkî têberê xwe de Eminönü ji bo nan û masî bixwe. Tirşiya bi tam jî didin ber. Dengê tirşî firoşên Kurd û masî firoşên Tirk û qerebalxa xelkê bi nav hev dikeve. Ev hengame heta derengiya êvarê berdewam dike.